Em ê bêhtir zanyariyan li ser pêla vegera derbiderên Efrînê her wiha penaberên Efrînê li ser mal û milkên wan li Efrînê bizanibin. Ez ê niha jî berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rawêjkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye silav û rêz gelek spas li ser beşdariya te bi me re di bultena rêbaz de. Destpêkê de eger zanyariyên nû yan jê dawîn pêş hate li ber destê te hebin derbarê pêla vegera derbiderên Efrînê tu bide me kerem bike. Zor spas ji karmendên rêbazê re û her wiha ji guhdarên hêja re. Niha bi rastî ev veger hela yanî hat tev minasib e milet vegere ser axê xwe. Ji ber meseleyê kampa meselak zor û dûr û dirêj de tarîxê kampa bixir di muxeyemê Filistîniyan e yan muxeyematê vê derê yê Mexmûr in çi ne tedî hatin kampa û gotin meh din û salek din em ê vegerin. Heq el-ewde û nikanîn vegerine ser cih û warê. Bes di va meselê de veger zarûrî ye. Lê di vê derê de her kesek bi nirînekê dibêje. Kesên hene hîn naxwazin milet vegerin. Kesên hene jî rişt in wek milet dixwaze vegere ser cih û warê. A veger heye her roj derin, rojê aîlak, du du, dehe, heseb îmkaniyê wan, heseb Kanibin rêkê xwe çawa bibîn, meriv naxwaze zêde li ser vê derê tedexul yanî we tiştî bike ji ber rêk li ber wan neyên girtin. Her kesê kanibe xwe dide birînê bi rêkê xwe û şexsî bi tehrîbe girtiye bi meşe xwe digînin ser mal û milkê xwe û hew jî yanî na ê astengiya ji wan re çêdikin bi rastî îdara çêdike, Tirkiye çêdike, cara cara Yanî zor zehmetiyê pir dibînin heta vegerin ser cî û warê xwe. Belê. Ji ber wê yekê em. Birêz Ednan, li gorî şopandina te û têkiliya te li gel derbiderên ku vedigerin li ser mal û milkên xwe, astengiyên ku PYD ji wan re dirust dike çi ne? Ewana astengiyê çê dikin vedigerînin tekrar ji ber ewana yanî ticaretiyê bi navê wan dikin, zariyê wan çi ba bigirin bibin. Yanî bimînin mesderek him ji pera re him mesderek ji yanî zariyê wana mezin bibin sibe de hemiya daxin têxin bin sîlehê û bin dere û tedî tedî de didin wana eger wî vegerin bi hicetê in û wela Efrîn di bin dagirkeriyê de di bin ala tirka de hûnê veîşin û jiyan bikin û ew jî yanî dagirker in û anizam çi ne ji ber wê yekê naxwazin milet vegere lê Bi rastî milet veger derman e ji wan re vegerin ser cî û warê xwe ewa derman e. Erê Efrîn ne cinet e lê Efrîn ji me xelkê xwe re cinet e. Bi xelkê xwe cinet e. Astengiya dibînin diçin wê derê hin cara ji ev kesê li Efrînê hukimdar deselat hingar tengasiya ji wan re çêdikin lê dawiya dawiyê digînin cî û warê xwe digînin ser mal û milkê xwe yanî eva a tev esasî ye vegerandinê wan a. Yanî niha bes tiştik heye yanî meriv tê de ecêbmahî dimîne. Ana çira xelkê Kobaniyê yê nifûsê Kobanî vê re yanî eva ji îdara û nîzam yanî çi dewrî dilîzin ew çi karî dikin. Xelkê Efrînê eger êkê vegerê Efrînê nahêlin, êkê werê Helebê nahêlin. Ji Kobanî beynama rê vekiriye xelkê Kobaniyê derbazî Tirkiyê bibê rê vekiriye yanî ana Li vê derê pir kesa zanim diçûn di Îranê re û 3000 dolar diçûn heta derbas Tirkiyê bin û teteriyê de û di metirsiyê de. Bes niha ji ji Kobaniyê derbas derbas Tirkiyê dibin bê pere a pir kes ji Kurdistanê re dibê çira em ê di di Îranê re û vegerin herin Tirkiyê em en Kobanî ji Kobanî derbas Tirkiyê bin ji xelkê Kobaniyê re. Weke eno muxetetek heye dixwazin Kobanî boş bibe. Xelkê Kobanî dibe were Helebê, dibe here Tirkiyê bes çê nabe xelkê Efrîn vegere Efrînê. Yanî çawa ev tişt hevdi digire meriv tê de ecêbmayî dibe. Baş e di nerîna te de armanc û niyaz çi ne? Ez dibêm meriv naxwaze xelkê Kobanê ji Kobanê derbazî Tirkiyê bibe ji ber meriv ditirsê sînoreke wekê Efrînê li Kobaniyê jî were û Kobanê boş bikin. Yanî razî dibin xelkê Kobanê ji Kobanê ema ne kes li Kobanê xelkê Efrînê heye li Kobanê jiyan dike nêlin ew kesê nifûsê Efrînî vê re derbas dike. Yanî mufareqet vê derê de ye. Çira ev sînaryoya tê çêkirin eceb Kobanî jî dixwazin wek Efrînê vala bikin û teslîm bikin yan çawa ye meriv ecêbmayî tê de. Baş e, rewşa derbiderên ku vedigerin li ser mal û milkên xwe yên ku derbasî bajarê Efrînê bûne, vegeriyane li ser malê xwe, çi ji te re dibêjin? Nabêjin ku rewşa wan li Efrînê baştir e ji jiyana we ya xirab di kampên Şehbayê de, behsa vê yekê nakin? Wela ne bes behsa wê yekê nakin, li Efrînê duh ev bi Efrînê re axivîn, tiştin gavin baş li Efrînê tên avêtin. Yanî ewanê vedigerin Efrînê berî vê menع kirin digotin em nifûsa nadin we tedî nifûs li Efrînê bela kirin. Aniha nifûsa didin wana lê pirsyar dikin hin cara ji wana bi rastî xelkê Efrînê resen e darin ser mal û milkê xwe û kêfxweş in. Hin cara welaw tengasiyayî dibînin bes dibê eger em mirin qene em li ser axa xwe ne em li cî warê xwe ne em li nav xizmê xwe ne yanî pir kêfxweş in. Û ez bawer im di vê heftê bê de ez pir aîle dizanim ji vê derê ji Herêmê Kurdistanê jî diçin Sûriyê. Yanî xelk dixwaze vegere ser cî û warê xwe, dixwaze vegere ser mal û milkê xwe û tişkî din bêjim belkî teze ye dihû înan ke xeber gihîşt min ev kirîn firotan li Efrînê qedexe ye. Yanî çênabe eqarat, çênabe werin kirîn firotan. Ew yekê ev kesê ereb bûne li Efrînê mala gidibê dikirin û ew dikin eva di mehakima tespît nabe gî uqûd berranîne tiştek gî esasî dimîne yanê çê nabe eqarat bên kirîn û firotan. Eva bi qerarê mehkeme û serokye û qudatê Efrîn jî 90% hemî kurd in û tewasulê me bi wan re heye. Yanî gavin paş tên avêtin lê hîn hîn tiştek gerek wekî din ev kesê dixwaze vegere gor zirûfê wî bedî pere derin û der dibe eva ji meclis wetanî tê xwestin piştgiriyê wan bike lijnakê li Efrînê tê bike zanibe madiyên arîkarî war bike ev kesê vegerî Efrînê zanibe xwedîkî wan li wê derê heye piştgirîkê ji wan re bike îmkaniyatin madî pê de ji ber î vedigere tedî Mal hemî hatine talankirin, piraniyê wan boş bûne. Ev ê vedigerê wê ciyan bike. Yanî kî yê alîkar bê wan re? Ev jî ez dibêm ji zengînê dime Efrînê, ji Meclês Wetenî tê xwestin lijna tebê li Efrînê welew bi dizî bê. Yanî ev kesê vegerê Efrînê zanibe yek li wê derê wê piştgiriyê wî bike. Madiyan li kêlek wî biskine heta ser lingê xwe biskine kanibe jiyana xwe derbas bike. Eva zor zarûrî ye û gerek hebe. Gelek spas ji bo mêvanê min Ednan Mistefa, endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser zanyariyên ku te dane me.